Civîn û gotûbêjên ser bütçeya sala 2023 a Tirkiye li parlamentoya wî welatî berdewam in. Li gel mijarên hejarî, birçîbûn, krîza aborî û bêkariyê, bûyera zewcana zaroka 6 salî ku ev çend rojên di rojeva Tirkiyeyê de ye, carek din bû sedema nîqaşan. Serokwekîla gruba AKP Özlem Zengin di axaftina xwe de diyar kir ku ev mijareke siyasetê derbas dike û li ser vê mijarê rexnekirina partiya wan ne tiştekî rast e û ji bo avakirina komisyonekê li parlamentoyê dê tişta pêwîst bikin. Adalet Bakanlığımız üzerinden zaten... Em ê ji xwe vê dozê biriya Wezareta Dadê bişopînin. Bo me du mijar giringin. Yek, ev ne mijareke ku ji ber wê êrîş li ser hikûmeta me û eka partî bêkirin. Em jî dijî meseleyê ne û ji aliyê yasayî ve çi pêwîst be em ê bikin. Ya din jî em di sernûçeyên rojnameyan de dibînin, ev ne mijareke ku mirov êrîş li ser kesên bawirmend bike. Ew kesên êrîş dikin niyeta wan ne baş e. Suskun kalanlara da buradan bir kez daha sesleniyoruz. Suça ortaksınız. Grupa jinaya HDP li parlamentoyê derbarê bûyera îstîsmara cinsî li ser zarokan de daxuyaniyek dan û gotin berpirsên bêdeng dimînin jî şîrîkên dîsûcîne. Ödüllendirdikçe, bunun karşısında hakiki bir tutum almadıkça bu suça ortaksınız. Serokwekîla grupa HDP Meral Danişpêşta jî li ser axaftinên serokwekîla AKP got ne tenê girêdayî vê bûyerê bi giştî pratîka hikûmetê nîşaneya sergirtina bûyerên bi vî awayî ne. İktidarın ve bakanların... Ez bi giştî behsa pratika wezîr û hikûmeta AKP dikim. Serokwekîla grupa vê partiyê ev yek nêta ne baş nirxand. Ez vê yekê qebûl nakim. Wê demê ez dipirsim çima Wezareta Dadê ji sala 2017 heta niha amarên îstîsmara li ser zarokan eşkere nake. Ev 6 salin çima ev amar nayên eşkere kirin, hûn çi vedşêrin. Bavê keçika kul Dadgeha Stenbolê bi tohmeta destdirêjiya cinsî dijî hevjînê xwe yê berê doz vekiriye, yek ji damezrênerê Weqfa Hîranûr e ku ser bi cemaeta İsmaîl Axa ye û ji terîqeta Neqşîbendî ne. Vê bûyerê wiha kiriye ku carek din rewşa cemaetên li Tirkiye bibe rojev. Lê li gel ku berî niha jî çendîn caran bûyerên îstîsmara zarokan ketiye rojevê ji aliyê desthilatê ve ti gaveke pratîkî nehatiye avêtin.